Temaşevanên hêja çaxê we bi xêr. Ez xortekî Kurd im ji Kurdistana Sûriyê me. Ez dixwazim ji we re biaxivim li ser îmana xwe ji we re biaxivim. Ez niha wekû bawerdarek mesîhî dixwazim ji we re bidim xuyakirin ka min çawa bawerî bi Mesîh aniye. Ez wekû gelek ji miletê me yê Kurd misliman bîm û lê ez ji Xwedê dîr bîm. Min dizaniya ku Xweda heye lê tişta ka Xweda çi min dixwazî ez jê dîr bîm û min jiyana xwe li gora kêfa xwe derbas dikira. Lê ji berî çar sala li vê welatê Swêdê Careke ez derbas bîm kesên hebîn kitêba Încîlê bela dikirin li xelkê. Min jî wê çaxê kitêba Încîlê ji destê wa wergirt û gotin min were dêrê yek hatiye berê misliman bî bûye mesîhî wê biaxivê ka çawa bawerî aniye. Min jî got baş e ez ê hazir bibim. Ez çûm hazir bîm. Piştî ewî axift ka çawa bawerî bi Mesîh aniye û biya bawerdar bi Mesîhî, got eger kesin bixwazin ez ji wan re dua bikim bila werin pêş. Ez çûm pêş me pirsî ku ka ez misliman im yan Mesîhî me. Min gotî ez misliman im lê hurmeta min ji hemî diyaneta re heye. Got xem nake ez ê ji bo te dua bikim û ji bo min dua kir û ji min re gotin ku sibe jî Wê keçik kurd werî kurda Îranê ye. Ew jî berê misliman bî niha bûwe mesîhî. Wê biaxivê ka çawa bawerî bi Mesîh aniye. Ew ê piştî axift ka çawa bawerî aniye. Ew ê jî got eger ew ê ser tiştkê axift ew tişt di jiyana min de hebî. Got eger kesin bixwazin problemekî wa filan problem hebin bila were pêş ez ê ji wan re dua bikim. Min jî eyn tam ew problem hebî ewa ku ew ê behsê kirî. Ez çûm pêş ew ê jî ji bo min dua kir wexta dest pê kir ji min re dua bikî ez giriyam. Duayê wê pir tesîr li min kirin û Wê şevê, wê êvarê ez pir li kenîsê li dêrê giriyam. Wexta ji dêrê çûm der, ez hesam ku divê ez hêdî hew guneha bikim. Û ji wê rojê pê ve min guneh nekirine. Bi berê min haşa hezîra we ez zidakar bîm, ez me ereq vedixwar û serxweş bîm û ez Diçûma dîskotêka û li piştî wê ji ewê varê ez ji dêrê derketim min dev ji va çita hemiya berda û min dest pê kir ez kitêba Încîlê bixwînim û piştî du heftiya min xewnik dît ez li ser pişta xwe bîm û ez welê weke xaçê li ser pişta xwe bîm min nedikarî ez xwe bilivînim lê piştî demkê ez hesam ku eger ez bixwazim ez dikarim xwe bilivînim lê Wê demê min got xem nake, Îsayê Mesîh jî pir ji bona min li ser xaçê eziyet kişandiye bila ez jî hinek eziyetê bikişînim. Lê êşa pişta min zêde bî û zêde bî talî min got Xweda bi bibore min taqeta te tune ye. Min xwe livand û ji berî ez hişyar bim min got Xweda dikarim piçikê ji nûr hate bibînim. Piçik dûr e. Li ber çavê min çêbî, paşê çavê min ji xwe de vebîn û dinya ronahî bî, dinya sibeh bî. Weke Xweda hez kir ji min re bêjê ev hemî ronahiya min e. Piştî dehê va jî ez cakê tirê de bîm, ez herim cem dostikê xwe. Ez gelek caran çûbîm cem û min tam dizanî ka rê çawa diçê. Lê vê carê min rêya xwe şaş kir, weko hinek di guhê min de bêjin ka hema welê banî ve here. Min jî ji xwe re got ez ê welê herim ez ê paşê bizivirim herim cem dostê xwe. Lê wexta ez çûm min hêda min ji bîr kir ku dostê min hêviya min e û min rêya xwe girt û ez çûm di rê de min li ezmane temaşe kir dinya ewr bî lê di hundir de weko sê sêndiçik şîniya ezmana xuya dikir. Wexta bilê temaşe kir, min bang kir, Mesîh! Mesîh! Weke quwetkê esman re tesîr min kir, min navê Mesîh bang kir. Paşê min rêya xwe berdewam kir, ez çûm ez nêv xaniya re çûm, nêv vêla re çûm. Talî ez cihekê re derbas bîm wekû şînatîk xweşik xuya dikir. Min got ez ê herim ê paşê hevalê min hat bîra min, min got ne xem nake ez ê divê ez herim hevalê xwe bînim hêviya min e. Dilxwe de ez herim min niza çawa carek dî ez ser destê rastê ji virî bo paş de vegeram û carek dî ez wî cihî re derbas bîm. Wê çaxê min got xem nake ez ê herim. Wexta ez çûm pêş li wî cihî min li paş xwe temaşe kir min dî xaçek mezin li eynî wî cihî ye. Ez ez mam ecêbgirtî û wê çaxê hevalê min telefona min kir kanî tê û tu li kî dî? Min gotî bi rastî ez hatime cihekê ez bi xwe nizanim ez hatime kî dê. Min zanî ku Xuda ez anîm wê dê û li wê dê xaç hebî û xaç nîşan min kir carek dî. Paşê Xuda hêzanî arî min kir ez çûm mala hevalê xwe. Ew cihê ku min xaç lê dîtî du kîlometre dîr bî ji mala hevalê min. Ez ne bi keyfa xwe çûm, ez zanim quwetkê cem Xuda ez birim wê dê ji bo ne dîsa nîşan min bike êno rêya xaçê rêya rast e. Încîl dibêje Xuda welê ji beşera hez kir heta ku kurê xwe yê yekemîn Îsayê Mesîh kir bi qurbanî, teqene çi kesê baweriyê pê bîne helak nebe lê jiyana herheyî hebe. Û Îsayê Mesîh dibêje, Ez hatime ji bona ez xwe bikim qurbanî gunehê beşera, da ku li ser xaçê xwîna min ya pak bê rijandin li ser xatirê gunehê wan. Ji wê çaxê de jiyana min hat guhartin, min dev ji guneha berda û min dest pê kir ez ji xelkê re biaxivim ser îmana Mesîhî û ez Hêvî ji hewa hemî birayê temaşevan dikim ku hûn kitêba Încîlê baş bixwînin û dua ji Xweda bikin ku rêya xwe ya heqî tîşa ha bide. Heqî di Încîlê de ye. Lê eger hûn tam tê nekin, tam bawer nekin jî hûn dikarin ji Xweda bipirsin ku rêya xwe ya rastiyê nîşa hewa bike û arî hewa bike ku hûn bawerî bi Mesîh bînin. Û Xuda jî di kitêba xwe ya pîroz de dibêje, Çi kesê ji dilê xwe min bixwaze, ez ê xwe pêşanî wî bidim û ez ê rêya rast ji pêşaniyê bidim. Lê şert ew e ku hûn ji dilê xwe rêya heqiyê ji Xuda bixwazin. Her kes dibêje em rast in, cihî dibêje rêya me rast e û misliman dibêjin rêya me rast e û mesîhî jî dibêjin rêya me rast e. Lê ez wekû şehadetê ji baweriya Mesîhî re didim, wekû ev mucîzê mezin Xweda jiyana min de kirîn, ez ji hewa re dibêjim rêya rast rêya Mesîh e û kitêba rast kitêba Încîlê. Lê dîsa hûn bawer nekin, ji Xweda bipirsin û wê arî hewa bike û rêya heqiyê dîsa hewa bide. Û ez dua hêvî ji Xwedayê mezin dikim. Ku rêya rastiyê weke çawa nîşa min kirî, nîşa we jî bikê, weke çawa jiyana min guhartî û xweşî û rehetî û paqijî kirî di jiyana min de, welê bikê di jiyana hewe de jî û Xweda li gel hewe bê. Xatira hewe.